Belê giranî em ê bidin ser vê mijarê min got me ji we re kiriye top story grafîk me hazir kiriye. Li krîz Rojavayê Kurdistanê krîza nan heye, ji xeynî krîza nan krîzeke din jî heye, krîza lêreya Sûrî ye. Dolarê Amerîkî li hemberî lêreya Sûrî yanî gelekî bi nirx û bi qîmet bûye. Meselen her dolarekî Amerîkî niha bi 6150 heta 200 lêreyên Sûrî ev jî dibe sedem ku her tişt li wê derê biha bibe, krîz derdikevin. Yek ji wan krîzan jî min got nan e. Li Rojavayê Kurdistanê bi giştî nanê pak weke tê xwestin peyda nabe. Ez ê Hesekê weke nimûne ji we re bînim. Nanê normal ê ku bi riya komînan tê belavkirin, di hefteyekê de tenê du caran ew nan digihê hinek taxan li Hesekê. Yanî digihê meselen taxa Kelasê her rabtayek nan wê derê bi 500 lêreyên Sûrî tê firotin. Nirxê nanê siyahî heta berî pênc rojan bi 1500 lêreyên Sûrî bû. Lê ji pênc rojan û vir ve her rabtayek nanê siyahî bûye bi çiqasî bûye bi 2000 lêreyên Sûrî. Her rabtayek nan heft nan tê dane. Yanî her her rabtayek kîsek nan heft nan tê dane û ji 556 gram heta 580 gram yani her rabtayek nan bi 2000 lêreyan e. Desteya Aborî ya Rêveberiya Xweser ragihand ku nirxê her rabtayek nan bi 300 lêreyan e. Min behs kir mesrefê wê li ser Rêveberiya Xweser jî dibe bi çi qasî? Dibe 2108 lêreyên Sûrî. Yani rêveberî dibêje ez ji firotina nan gelekî zirar dikim. Bi 300 lêreyan difiroşim, difiroşim lê li ser min bi pereyekî hîn zêdetir dibe mal. Zanyariyên xwecihî ku ji Hesekê gihîştine Rûdawê diyar dikin ku ji ber dorpêça li ser her du taxên Kurdnişîn ên Helebê, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ye, ji alî hêzên hikûmeta Sûriyê ve buhayê her lîtrek mazot, lît mazot ji ber ku firin bi mazotê kar dikin, bûye bi çi qasî? Bûye bi 9000 lêreyên Sûrî. Ji ber wê yekê jî firin sekinîne. Xelk jî ji ber ku firin sekinîne neçar dibin biçin ji bazara reş bi pereyekî biha nan bikirin. Niha her rebteyek nan weke nimûne, rebteyekî ku şeş nan tê de bin, li wan taxên Kurdan li Helebê bi çi qasî têne firotin? Bi 3000 lêreyên Sûrî tên firotin li bazara reş. Ji ber ku piraniya firneyan ji ber tunebûna mazotê deriyên xwe girtine. Serokê Komeleya Pîşekarên Çêkirina Şîrînayiyan li Sûriyeyê Bessam Qel'ecî gotibû ji ber nebûna mazotê 50% firneyan li Şamê deriyên xwe girtine û 30% firneyan karê xwe kêm kirine û 20% jî firina firin neçar in ku mazotê biha bikirin. Bessam Qel'ecî her wiha dibêje ji destpêka vê mehê ve meha danzdan kompanya sûtemeniyê ya hikûmetê mazot nedaye firneyan heta ku firin bikaribin deriyên xwe vekin û kar bikin.